Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan dostên ezîz, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî û tunduristîkî baş win hatine xelekekî nû di bernameyê me yê meha Remezana pîroz de ku em tê de behsa dila dikin, enwaê dila dikin û nesaxiyên ku dikevine dila de. Di xeleka îro de em behsa dilê selîm dikin. Dilê paqij dikin. Dilê rehet dikin. Ji ber ku me anî ziman di xeleka duho de ku dil sê rengê dila hene. Dilê selîm, dilê paqij, dilê seqîm ku dilê nesax e û dilê mirî. Demê ku em behsa dilê selîm dikin, dilê rehet dikin, nimûna herî mezin Ji Xudanê dilê paqij, ji dilê selîm, dilê rehet re Hezretê Îbrahîm silavê Xwedê li ser. Hezretê Îbrahîm ê ku Xwedê Teala ew kiriye îmam ji însana tevî re. Ê ku Xwedê Teala ew kiriye qudwek, nimûnek ji mirovên misilman re. Hezretê Îbrahîm ku bavê pêxembera ye. Hezretê Îbrahîm ku olên semawî pê ve girêdayî ne, diyaneta cihûtiyê, mesîhiyetê, misilmantiyê bi Hezretê Îbrahîm ve girêdayî ne. Lê elaqeta mirovê misilman bi Hezretê Îbrahîm re elaqetekî taybet e. Ev elaqeta hana li gelek devera jî xuya dike. Di gelek mesela de wazih dibe. Elaqekî têkiliyeke berdewamî ye qutkirin nakeviyê de. Em her roj limêja dikin. Çi limêjê ferz bin, çi limêjê sunet û nafîle bin. Di limêjê xwe de em berê xwe didine Ka'ba Muşerref, di Mekka Mukerrem de. Demê ku em berê xwe didine Ka'ba Muşerref, Tê bîra me, tê hizrê me Hezretê Îbrahîm demê ku ew avayî ava kiriye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve îz yerfe'u Îbrahîm el-qewa'ide minel beyt ve Îsmaîl Rabbena teqebbel minna inneke entes-semî'ul elîm. Fe her dema limêjê çê sunnet bê çi limêjê ferz bin, Hezretê Îbrahîm tê bîra me. Ne ku hema tenê demê ku em dirabên, em berê xwe didine qiblet, Hezretê Îbrahîm tenê tê bîra me. Di limêjê bi xwe de jî Hezretê Îbrahîm nayê ji bîra kirin. Demê teşehudê de em dibêjin, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm ve ala ali Îbrahîm. Têkiliya me bi Hezretê Îbrahîm re xweşik xuya dike dema hecê de. Di her mensekekî de, di her şeîrekî de, şeairê hecê de Hezretê Îbrahîm li bîra însanê misilman e. Ji ber vê yekê têkiliya mirovê misilman bi Hezretê Îbrahîm re têkiliyekî taybet e. Em memûr in bi girêdanê bi Hezretê Îbrahîm re, ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Înne ewlen nasi bi Îbrahîm lellezîne ttebe'ûhu we hâzen nebî wellezîne âmenû. Ewlatirîn kes ku bidne dûv Hezretê Îbrahîm, wî bikne îmam ji xwe re, wî bikne qudwe ji xwe re, wî bikne nimûne ji xwe re, ew kesê dema wî de pê re mu'min bûn û ev pêxember, ev pêxember Hezretê Muhammed eleyhisselatu wesselam, wellezîne amenû hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ez û we ji wa bin. Xwedê Teala emrê me kiriye ku em li ser rêka Hezretê Îbrahîm bimeşin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Thumme ewheyna îleyk, Ey ya Muhammed, me wehy li ser te daxistiye, me emrê te kiriye, Thumme ewheyna îleyk en ittebî mîllete Îbrahîme henîfen we ma kâne minel muşrikîn, Me emrê te kiriye ku tu li ser rêka Hezretê Îbrahîm bimeşî. Fe Xwedê Teala demê ku emrê me kir ku em Hezretê Îbrahîm bikine nimûna xwe, ji ber ku Hezretê Îbrahîm gihişte mestirîn merhele, mestirîn derece, mestirîn meqam cem Xwedê Teala. Û eger hûn çîroka Hezretê Îbrahîm bêne hizrê xwe û hûn bixwênin wekî ku di Qur'ana Pîroz de hatiye nivîsandin, hûn ê meyzekin ku Xwedê Teala pesnê Hezretê Îbrahîm bi gelek tiştên ciwan daye. Xwedê Teala pesnê Hezretê Îbrahîm daye demê ku jê re gotiye Înne Îbrahîm kâne ummeten qanîten lîllâhî henîfen we lem yekun minel muşrikîn şâkiren lî en'umih. Çar wesf. Kâne umme yanî îmamekî ku xelk wî dike qudwe ji xwe re, nimûne ji xwe re. Qanîten ê qanit ew ê ku dilê wî hazir, xaşî. Ji Xwedê Teala re henîfen ew kesê ku biryar, bi dilekî şiyar berê xwe ji xirabiyê didê qenciyê, ji kufrê berê xwe didê îmanê. Şakiren li en'umihî spasiya Xwedê Teala dike li ser hemû nîmetî wî ne. Ummeten, qanîten, henîfen, şakiren. Di ayeteke dî de Xwedê Teala pesnî wî dê dibe Înne Îbrahîme le helîmun ewwahun munîb. Ji bilî wan çar wesfa sê wesfe dî jî jê re gotine. Ewwah ew ê ku gelekî dua dikê, duakî gelek dikê ewwah jê re tê gotin. Helîm însanekî hulmê dikê, bi esbabê sebrê li ser belayê dikê, zû aciz nabê. Munîb zû tobe dikî. Wextê ku bikevê nebaşîkê de ecelet vegerê ba Xwedê Teala ve. Evna bûne heft sîfet ku Xwedê Teala pesnê Hezretê Îbrahîm pê daye, Ummeten, qanîten, henîfen, şakîren, helîmen, ewwahun, munîb. Di ayeteke dî de pesnî wî daye di gotiye, Wezkur fîl kîtabî Îbrahîm înnehu kâne siddîqen nebiyye. Bûne neh sîfet ku Xwedê Teala pesnê Hezretê Îbrahîm pê daye. Ev neh sîfetên baş ê mezin hiştin ku Hezretê Îbrahîm Emaneta xwe teslîm bike. Ayeta Qur'ana Pîroz dibêje, Em lem yunebbe bima fî suhufî Mûsa we Îbrahîme lezî weffa. Ew emaneta ku li cem wî bû teslîm kir. Îfa pê anî. Weffa bi her tiştê ku Xwedê Teala emrê wî kiriye. Weffa bi her tiştê ku Xwedê Teala men'a wî kiriye. Weffa bi heme qencî û sedaqat û sunneta ê ku Xwedê Teala Jê re daye diyarkirin. Netîca vê ne, temera herî tebîî ji vê wefaa hay Hezretê Îbrahîm ku Xwedê Teala ew kire îmam ji dinyayê tevî re, Înnî caîluke linnâsi îmama. Pirsa normal vêce, ev çi bû? Hişt ku Hezretê Îbrahîm Bû xudanê vaqan sîfate heta ku gihişte merhela herî mezin ku wefa kir bi cemî'ê îltîzamatê xwe. Yek sîfete. Yek sîfete ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de behsa wê kiriye, dilê paqij. Di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala du cara jî behsa wê kiriye her du car jî girêdayîne bi Hezretê Îbrahîm ve. Yanî dilê selîm du cara di Qur'ana pîroz de hatiye gotin, her du cara jî girêdayî bi Hezretê Îbrahîm ve. Ya ewil, û ev name xeleka duho de jî anîne ziman, ya ewil demê ku Hezretê Îbrahîm dua kiriye gotiye Ey Xweda min rûreş neke roja qiyametê ew roja ku Xelk wê baz didê ne mal alîkar dibe ne zaro alîkar dibin îlle ew kesê ku werê huzûra te bi dilekî paqij. Wela tuxzinî yewme yub'ethûn yewme la yenfe'u malun wela benûn îlla men atallaha biqelbin selîm. Ev cara yekem e ku di Qur'ana pîroz de dilê selîm hatiye zikirkirin. Cara di dua ku hate zikirkirin ku Xwedê Teala dibêje ku Hezretê Îbrahîm ew daxwaza wî na ku daxwaza dilekî selîm dike me bi cî anî. Demê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve inne min şî'etihî, ji hevalê Hezretê Nûh, Îbrahîm bû ku hate huzûra Xwedê Teala bi dilekî selîm. Ve inne min şî'etihî le Îbrahîm îz câe rabbehu bi qelbin selîm. Suala di dua, madam me nas kir, Ya ku mirov xilas bike roja qiyametê di huzûra Xwedê Teala de dilê paqij e. Fe dilê paqij çi ye? Û çawa mirov xwe bigihênê, xwe bike ji Xwedanê dilê paqij? Dilê paqij çi ye? Dilê paqij li ser du stûna tê avakirin. Yanî heta ku di Xwedanê dilekî paqij bê, divê ev her du tişt di dilê te de hebin. Divê ev her du stûn di dilê te de peyde bibin. Stûnekî behwerî ye, stûnekî silûkî ye, praktîk e, emelî ye. Stûnê te yî behweriyê gerek şirka Xwedê Teala di dilê te de nebê. Gerek tu mirovekî muwehhid be ji Xwedê Teala re. Heta ku dilê te şirka Xwedê Teala tê de hebê, dilê te hesêb nabê ji dilên selîm. Ev pes ev stûnê yekem ku di gerek di dilê te de bê. Stûnê di duwa ku gerek di dilê te de bê, di rex stûnê ewil de ku tewhîda Xwedê Teala de ye, şirkê Xwedê Teala tê de nîne, ku dilê te qencî tê de bê. Tabiîk heye bi navê xwe Ebû Beşîr. Jê hatiye sualkirin, Ebû Beşîr jî ji tabiîna ye û ji telamîzê Hezretê Îmamê Elî ye û gelek sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dîtine. Jê hatiye sualkirin gotiye ji min re bêje yanî karê sehabiyê Pêxember bi çi rengî bû? Emelê wa bi çi rengî bû? Gotiye karê hindik dikirin, xêrên mezin dibirin. Demê ku ji Ebû Beşîr hatiye sualkirin karê sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam çi bû, kesên ku berî me karê wan çawa bû, gotiye karên hindik dikirin lê xêrê gelek mezin jî dibirin. Jê tê sualkirin çawa? Yanî çawa karekî hindik dikirin û xêrê herî mezin dibirin? Dibe ji ber ku dilê wan paqij bû. Di selameta dilê wana hişt ku karê wayî paqij bibine xwedanê xêrên herî mezin. Ji ber vê yekê ulema wextê ku dilê paqij terîf kirine, şêxek heye bi navê xwe Zennûn el-Mesrî, yek ji wan ulemaên mezin e, Demê ku dilê selîm, dilê paqij ev stûna duwa daye naskirin, gotiye ew dilê ku tiştek tê de niye illa qencî û xêr. Hezkirina xelkê, başiya xelkê gerek ew di dil de bê. Di hedîsekî de min gelek cara aniye ziman, Enes Xulamê Pêxember eleyhi selatû weselam dibê em li civata Pêxember bûn eleyhi selatû weselam. Eshabî wî ne li derdora wî ne, Pêxember eleyhi selatû weselam dibêjê niha wê yek ji ehlê beheştê derbas bibê. Çavê sehabîya hemil dergeh dimeşê. Ka ev kî ye? Evê got Pêxember eleyhi selatû weselam ev mizgînî dayê de. Em hê li heyatê ne, em hê kara dikin, em hê emelê dikin, hê melaîket ser me dinîvisênin. Pêxember eleyhi selatû weselam mizgînîkî didê. Meyze kirin, Ensariyek ji ehlê Medîna Munewwer derbas bû camiyê, reha wîna nuqtê avê ji destmêjê dinoqutin, pîlava wî destî wî de ye. Roja diduwa, dîse Pêxember eleyhî selatû weselam li camiyê ye, sehabiyê wî li derdora wî ne, dîse Pêxember eleyhî selatû weselam nefsa gotina xwe got, Niha Wê yek derbas bê xelkê biheştê ye. Dîsa sehabî hemi berê xwe dana dergeh ka ev kî ye? Dîsa nefsa zilam derbas bû bi nefsa heyetê. Riha wî na şil, av jê diniqutê bi sebebê destmêjê, pîlava wî jî destê wî çapê de ye. Di rîwayetekê de dibêjin ew zilam navê xwe Ebdullah kurê Selam e. Ebdullah kurê Selam yek ji ehbarê Cihûa bû di zemenê Pêxember de eleyhî selatû weselam misilman bûwe. Roja sisiye dîsa Pêxember eleyhî selatû weselam li civatê ye, eshabî wî li derdora wî ne. Pêxember ji wan re dibêje, Niha wê yek derbas bibe xelkê beheştê ye. Dîsa eshabî eleyhî ridwanê Xwedî Teala li wan bi meyze kirin, nefsa zilam bi nefsa heyetê. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji civatê rabûwe, Ebdullah kurê Emr kurê As gihaye wî zilamî, gotiye ka ez mêzê kim ev zilam çi dike? Li sebebekê geraye ku vî zilamî bibîne, li cem wî na rûne, wî kontrol bike, wî fehs bike ka ev çi dike, heta ku Pêxember eleyhî selatû weselam vê mizgîniya ha didiyê de. Ebû Cêr dibêje, dibê pismam, ez û bavê xwe, Amr ibn el-As, ez û bavê xwe em ketine qirika hevdû de, me dengê xwe li hevdû hilda, min sund xwariye ku ez sê şeva neçime malê, eger tu min li cem xwe bihewênê, sê şeva heta sunda min li min nekeve. Gotiye kerem ke derbas be. Abdullah kurê Amr ibn el-As dibêje, ez sê şeva li cem vî zilamî mam, Min nedît ti karekî dike yanî ew karekî wilo mezin got bêjê wela aha bi vêna bû sebebê wê mizgîniyê aha wela bi vê qenciyê bû sebebê vê mizgîniya ku pêxember eleyhî selatû weselam min nedît zilamekî normal bû. Wextê got çû nav livîna xwe zikrê Xwedê Teala dikir îstixfara xwe dikir û serê xwe didanî û diraza. Dibê roja siyê re min jê re gotiye, min gotiye pismam, bawer ke ne ez û bavê xwe ketine qirka hev de û ne me ji hev dû xeyidîne û min ne sund xwariye. Lê mesele bi vî rengî bû. Sê roja em li civata pêxember bûn silavê Xwedê li ser, ji me re got ku wê niha yek ji xelkê biheştê derbas bê û her sê cara tu derbas bûyî. Min dixwest ez nas bikim ka tu çi dikî heta ku ez jî weke te bikim. Gola birazî xwarzê wek gote dît yanî ne ew tiştekî gote dibînê lê dilê min ne hiqid û ne hesed ji ey însanî re heye. Ez heseda ti kesî nakim li ser nîmetekî ku Xwedê Teala dayê de. Te nas kir dilê paqij çi ye? Dilê paqij me got ser du stûna hate avakirin. Ya ewil ku tewhîda Xwedê Teala tê de bê, behweriya te bi Xwedê Teala tê de bê ku Xwedê tenê ye, ti şirîk ji Xwedê Teala re nîn in. Stûnê diduwa ku dilê te gerek hezkirin ji her kesî re tê de hebê. Dilê te stûnê te yî diduwa gerek hesed û hiqd û xil tê de nebê. Meyze bikin ev sehabiyê hana bi sebebê wêne bû xudanê wê mizgîniya herî mezin ji Pêxember eleyhi selatû weselam. Alimekî mezin heye bi navê xwe Îbnû Receb El-Hembelî. Kuteyîbekî wî biçûk heye bi navê xwe El-Ferqû Beyne'n-Nesîhetî we't-Te'bîr. Di wir de çîrokekê behs dike, behsa Hatimê Asam dike. Şêxekî zatekî mezin e, ji xelkê ehlê terbiyê ye, ehlê silûk e. Hatimê Asam Ne ereb bû, ecemî bû. Ka çi qewmî bû, weke me ecem in, ne kurd e, em kurd in, ew ka û çi qewmiyet bû. Dibêje re gotina şêxê min, tu mirovekî ecemî yî, zimanê te ne ew zimanê erebî fesîh e. Lê tu bi kêr rûniştê te zora wî biriye. Ew çi ye heta ku te hişt yanî tu bûwe sebeb ku tu bi kê re munaqeşê dikê, tu bi kî re cîdalê dikê, tu zora wî dibê. Gotiye bi sê tişt. Sê tişt in hiştiye ku ez zora her kesî bibim. Ew her sê tişt çi ne? Gotiye ez kêfxweş dibim wextê ku ê miqabilî min gotina wî rast derdikevê. Yanî eger em û zûwîna em di nîqaşekê de ne, gotina wî ya rast derket ya min ne rast derket, divê ez kêfxweş dibim. Ji ber ku ez li heqiyê digerim, ez nehatime ji nefsa xwe re întîsarê bikim. Madam gotina wî ne rast, divê ez kêfxweş dibim ku gotina wî rast derket. Û divê eger gotina min rast derket ya wîna jî şaş derket, divê ez bi şaşbûna wî jî kêfxweş nabim. Mixabin em em gelekî muhtacî vê ne. Îro di civaka me de, di civaka me yî kurdî de, di civaka me yî siyasî de ji xwe musîbeta me yî mezin ev e. Eger karekî baş hate kirin em em mehmûm dibin, em xemgîn dibin. Û eger hevalê me, endamê tevgera me eger kete şaşîkê de yan êm ne hevalê me kete şaşîkê de em dahol û zirnê jêr lê didin. Hatimê Esam sebebê ku dihiştiye ku bi ser bikevê ya ewil dibê ez kêfxweş dibim ku ê miqabilî min gotina wîna rast derdikevê ya di duwa ez mehzûn dibim xemgîn dibim demê ku gotina wîna nerast derdikevê. Û piştî wê re jî eger gotina wî ne rast derket, ez wê gotinê li civata naneqlênim. Ez wê pispistê bela nakim. Ez li ser Facebook û WhatsAppa ez bela nakim. Ez wî mirovî hetka wî û şeref û namûsa wî winda nakim. Ev sê tişt in hiştin ku her car zora xelkê bibe. Ev na stûn in ku tu nas bikî ka dilê te paqij e yan na. Ev na mîzan e, mestere ye, miqyas e, li gorî wê na tê xwe nas bikî ka dilê te dilekî paqij e, spasiya Xwedê Teala bike. Dilê te ne dilekî paqij e, çawa em bigihne wî dilî? Eger Xwedê Teala emir da, sibe ev e babeta me. Heta sibe jî bi minet xêr û xweşiyê de.